Saxbî serçava te xêr û selametiya bî. Hêvî me rewşa we jî baş be û tenduristiyeke baş be hûn jî û guhdarên delal. Bixwazibin ez karim bîstikê bendawa bimînim ta ku rêjeya mêhvandara piçekî bilind bibe. Wala em jî wê hêvîne doktor. Kêşe gel min niye doktor ez amade me û ez vala me yanî dem heye. Em gelekî te spas dikin dilê te yî fereh ji bo me. Spas. Şebab ji kerema xwe mişareke bikin like bikin bira live rabe tişkî bilind bibe. Çiqasa yanî yek zêde lê guhdarî ke çêtir e ku kêm be. Rehmetî Cigerxwîn guhdarî kin. Doktor Mîrvan tu bi kêfê xwe yî dixwazî li jor bimînî dixwazî ku heger kê mîna gotî çakê qehwekê vexwî tu bi kêfî. Ez pê re çayê vedixwim keyfa xwe ne kêşe li gel min niye. Her bijî. Dela mamoste Cigerxwîn dîsa vêxin wê gelekî xweş be. Xwezê min dixwazim hawîr biteqim ji bin dîsa wek mêra bikevim çiya naxwazim bimirim dixwazim bigirim Kurdistana xwe axa Mîdya jî me ez. Kawê hatin ser bav û kalê min perçiqan serê Zehakê dijmin ji gerdena Kurd wî jikan zencîr serê me parast ji birîn û şîr roja hatin kuştin xwînmijê dilsoz goya dibêjin ew roje nûroj zivistan diçî ew rojên nexweş Kurd jê xwe tê parastin ji cêwê zergeş Wesan dibêjî Zerdeştê rêzan Eheremen diskê Hirmiztê meydan. Spas bavê Reşîd spas destê te sax bê. Bigirim tol û toz fermandar bim ez li ser Kurdistan Kom bimênin ev bax û bistan ev şax û ev deşt Rezil û jînayî bigirim destê xwe dilxweş û şahî. Zana û xwenda dezgevanên xurt di vî warî vî warî bigirin bikin ronahî bîme ez. Ez im ew kardox kardêrê kevnar, ez im ew însan nayînî û sobar, ez im ew lolo kardox ku kurdî tirkî, ez im mad û goşt xorî û tirkî. Ez im kurmanc û kelhor, lor û bor, ez im ez kurd im li jêr û li jor. Çend hezar sal in Kurdistana min pirçe pirçe ma bin destê dijmin tîme ez. Ê îro lor û kelhor û kurmanc ji dest xwe berdan. Mamosta Zekeriya Dado tu bi xêr hatî. Bûne olperest bi tizdî û xij ta dijmin şikan time ser û pişt. Me dan bin lingan dewlet û hebûn bûn dijminê hev perçe perçe bûn ta ku Kurdistan ta ku Kurdistan yar û perîşan kete bin destan ez im ev millet Serçava mamosta Zekeriya Dado tu bi xêr hatî. Diyar bûm niha dixwazim wek mêr, dixwazim wek şêr serê xwe hildim çi serbilind im. Kurê Guhterz û Ferhad û Rustem, kurê Salar û Şêrko û Seyfim, bejn bilind im wek cê û dirêj im. Ez dest dirêj im, serbest dibêjim, dixwazim bi lez gavan bavêjim. Tî me ez. Serçavan kek penaber. Mamoste Zekeriya mijara me îro ser zimanê Kurdî û alfabeta Kurdî. Em dixwazin tu me re amade bî wekî zanebûn cem te jî gelek e em dixwazin tu mişarekê me bikî. Bes mela bi xwe wesfa xwe dike. Ku dibêjî tê bi dil ateş ji ceger guryan im lew perîşan û pirêşan im. Aşiqê nazik û mehbûban im. Tu mebîn bê ser û bê saman im. Gulbaxê Îremê Botan im. Şebçiraxê şevê Kurdistan im. مقاطع فيديو. وأكيد أكيد wan her di em her di we serî xwe bilind dikin bi we her diyan tu jî û mamoste Mîrvan jî. Ji ber vî hawî em dixwazin tu me re bî tu çiqas me re bijî tê me zengîn bikî mamoste Zekeriya. Selav û rêz serçavan Xalê Henîf. Dil yek e, dê eşq yek bit aşiqan yek yarî bes. Qible dê yek bit qulûban dilberek dildarî bes. Min di benda zulfekê dil da bi destê pîrê eşq. Lew di eşqê de ku best ehram û yek zunnarî bes. Terh û terzê bûne zunnar û çelîba yek bi yek, lewme zunnar û çelîba yek tinê, yek carî bes. Hin jinik dêrê vetên, qesda keniştê hin dikin, ney ji van im, ney ji wan im, min derê xemmarî bes. Ger çi tên reqs û semayê her seher sed ney şeker, min di bezma sur şirînan ew şirîn reftarî bes. We çiwala gewherin hatin libasê cism û can, min ji wan hûrî siriştan ew perî ruxsarî bes. Serçavan mamoste Zekeriya. Em pir kêfxweş in. Hewce sihrê Samirî nînin ku zulfa reş bikit, çeşm benda dilrubayan ka gula eyarî bes. Bulbulan gul di çav in, çav li gul dî dikin, min di baxê gul uzaran yek gul û gulnarî bes. Min di baxê gulfiroşan dî eceb resmek xerîb, xar teban gul di dest in, gulperestan xarî bes. Ew cefa çû der ji hed zulma te bir heta bi Çîn, rehmekê carek nekî hey zalim ev azarî bes. Xerqê deryayê gunahên Belê mamoste pênaber wergaye. Piştî mijar biqede em ê pirsa bidin we jî. Şefqeyê xefarî bes. Ehlê dunyayê seran ser dijminên min bin mala, piştemîrê min Elî bin Heyderê Kerrarî bes. Mamoste Bavê Reşîd, Doktor Mîrvan careke din hûn bi xêr hatin. Em mijara xwe dest pê bikin. Zor spas ez amade me. Spas dikim tu gelekî bi kêf û xweşî bî înşallah tu bi xêr hatî ser çavê me re. Dibe ûngî bi xêr hatin ser çavê min re hatin mamoste Mîrvan, Doktor Pîrkan, temaşevan tev da civaka Kurdî tev da ûngî bi xêr hatin ser çavê min re hatin. Doktor Pîrkan û mamoste Mîrvan mijar ji we re ez wê pirî wextê dengî min î girtî bê dayîn standin bira di ortê we de be. Doktor Zatî Selahî ew ê jî te re hê îşrafê tu kanî mîvanan rakî daxî İnşallah mîvanê xwe jî rakin. Ji ber îhtîmala tişkî ew li cem hebe meşgul bim çîkî zanî siba dewam e û şev baş erzî here şev baş. Şev baş serçavan keko. Mamosta Mîrvan xetreke din em kêfxweş in tu hatî ser minasa me. Em pir kêfxweş in. Em te zengîn dibin û em gî bi hev zengîn dibin. Em dîsa mijara xwe kemil bikin ser a xetra berê zimanê kurdî. Me berê xetra berê got zimanê kurdî zimanê reqem 8 dinyayê de zengîbûnê de û te ji me re şirove kir ku zimanê kurdî zimanê kurdî zengîn e. Te her tişt got. Em hîro dixwazin werin mesela ebcedî, ebcedî çawa li vê dinyayê çê bû, ebcediya kurdî çawa dest pê bû. Pirsa yek em ji te pirs kin ebcediya a reqem yek di vê dinyayê de û şiklê xwe çawa bû, forma xwe çawa bû mamoste Mîrvan? Fermo. Destpêkê de silavê min jî ji mamosta Reşîd re hene û silavê min jî ji bo te jî guhdarên delal jî di rastî di rastî mesela yanî mijara em bêjin alfabeta yekemîn ser Rûyê erdê ku em bêjin rastî tê naskirin îro mirov gava ku diaxivê bi kesekî weke min yanî ser warê ziman gelek kar dike. Taybetî girêdana me û şêrovakirina me ser li va mijara girêdayî bi belgehan e rastî. Weke ku tê naskirin yekemîn Rênivîsî ya ku di dîroka kevn de û yekemîn jî rênivîsî di asta ser asta cîhanê jî tê naskirin ewa ku jêr dibêjin somerî. Lê di nêrîna min de somerî bi xwe yanî nivîsaniya yan jêr jî dibêjin de nivîsa mîxî yanî kîtab el mismariyê bi erebî gotina mîx bi kurdî mêxik mîx ew jî rengekî ji Tewab li jêr dibêjin ew jî ku kurdî kar tênin. Nivîsa mîxî ya somerî nêrîna min de ne alfabeyek e lê ewna di tevahiya dîroka mirovahiyê de tê naskirin weke pergaleke nivîsandinê yanî weke şêwayekî ji nivîsandinê ye ya herî kevn em tev dizanin ewaya destpêkê de 3400 sal berî zayînê Someriya gava ku hewl dan û ev sîstema mîxî, ev nivîsa mîxî damezrandin ne weke alfabeteke bi temamî bû rastî ev e mirov dê baş bizanibe. Ji hêla zanistî ve mesela yan mijara nivîsa mîxî vî şiklî dabeş dibe. Bo nemûne ez. Ê bidim. Di sala 3400 berî zayîn de ta 3100 berî zayînê de yekem şêwayê nivîsandinê Somerî ya em tev jî dizanin Somerî navê wan ne Somerî bûn ewa navê xwe yanî ji bo bizanibin kesê ku guhdariyên me dikin bizanibin rastî çawa ne gotina Somerî gotineke yanî ji paşê 1800 î Zimannasa li ser devera Somer ya ku îro yani dibêjin li bakurê Iraqê ye yanî ew e Someriya ji xwe re digotin Kîangir. Ev navê wan e kê fermî bû. Akadiya navê Someriya kira Şumêro û paşî zimannasên Ewropî ê ku dîroknas jî ê ku ser va meselan dîsandin nav guhertin û bo wana kê baştir bi zimanê Ewropî were bilêvkirin Gotina Şomîro bû Soma, Somîro îda bû Somer. Em tev jî dizanin. Ta yanî gotin bi xwe bela bûa yanî Akadiya navê wan ke kira Şomêro di pirtûkên Ibriya de ê kevin navê wan ke Şînar bû, Misriyên kevin navê wan ke kiribûn Sangar. Va bes em bizanibin kî an gir ebe navê Someriye ê resene ê fermî ye û kî jî bi zimanê Somerî ê kevin tê wata Erd tê cih weke îro bi kurdî jî em dibêjin cih û kî yanî ew jî gotineke diyar e ta îro em gotinê kurdî de bi kar tênin û an jî her vedigerê xudanê mezin an ê ku di gelek peyvên kurdî de jî peyde dibe weke paşgireke min baş ser nivîsandiye û ez dibînim ewna paşgireke pîroz e yanî Lahiqeke muqedes e bi erebî heke em bêjin weke gotina baran, weke gotina jiyan, weke gotina ciwan, weke gotina xudan, ger gotina navê Allah bi kurdî xudan e lê em tev dizanin di kurdî de jî. Tiştek heye navî nakê bangirina yanî gava ku em bêjin Xwedê yanî ew jî bi ser sîxetekî yan bi şêwayekî tê naskirin bi zimanê kurdî bi navê Xwedê lê ew xwe navê fermî ji navê Xwedê re Xwedan e. Em vegerina nivîsa mîxî ya ku Someriya damezrandin. Yekem şêwa ji nivîsandinê vedigerê 3400 Ta 3100 berî zayînê bi îro bi alî hêla zimannasan ve tê naskirin weke proto-cuneiform yanî ya ku em dibêjin rêgeza yekemîn ya ku hate nivîsandin paşî pêş ket bû diket derbasî qonaxa klasîk de bû di dema Someriya de jî ew jî 3100 ta 2000 serî berî zayînê. Paştra li gorî li gorî belgeha ê ku ê ku îro hene û ê ku derketina holê jî em karin bêjin nivîsiya mîxî ji ji Someriya 3400 sal berî zayîn hate damezrandin paşî belav bû yekem kes ji dest wana girtin xorî bûn îro em tev jî dizanin zimanê kurdî gelek gotinên xorî tê de heye avaya tê diyarkirin zimanê kurdî jî ne zimanekî yek kok e yanî ne kokeke tenê girêdayî zimanê arî îranî navbera di kevane de yanî zimanekî taybetî evistayî ye ne zimanê kurdî zimanekî kevintir e ji evistayiya kevin û kevintir e jî zimanê proto îraniyên yanî bêjin îraniya sereta nêrîna min de ji ber vedigerê zimanê xorî yekem milet ji destê Someriya nivîsa mîxî girtin xorî bûn navbera 2500 2600 berî zayîn ta 1300 berî zayîn paşî wanakî gotî hatin 2150 ta 2110 paşî wanakî akadî hatin 2300 paşî wanakî orartî û hisî hatin 1650 berî zayîn em tev jî dizanin babiliyê awa jî yanî nexşê xwe û aşûriya jî paşî wanakê ev rengê ew şêwayê nivîsandinê wa jî kar aniye. Lê li vê de zanyarek gelek girîng heye nîrîna min ji bo em bizanibin. Mîdî yekem milet bû, yekem folk bû ê ku ji miletên ê ku li devera ku îro tê naskirin Aryan yan Arya yan wê bêjin weke miletekî Arî yan Îranî yekem milet bû ewana nivîsa mîxî bi kar anîn paşî îda kirina weke enstrûmentekê kirin weke yanî amûrekê weke adadekê û kirina bo yanî ji bo dan û standinê pê giftû û rêgezên qanûnî û ê îdarî di welatê xwe de ava kirin dema ku mîdî em tev jî zanîbûn weke yekem konfederaliyeke kevin berî zayînê de ava bûwa 670 678 ta 549 berî zayînê. Ew tev jî em paşî em dizanin paşî heraftina mîdiya Exmînî hatin, Exmînî jî 550 549 berî zayînê awa jî gelek ji vê sistema nivîsandinê wergirtin ta man ta 303 û paşî wanakê îde Parsî hatin em tev jî dizanin Parsiya jî bo xwe yanî yekem guhertin çêbû navbera nivîsandina mîxî berî derbasî nivîsandina ebistakî yan ewistayî bê û em tev dizanin ew jî yanî wê şêwaya nivîsandinê dema Sasaniye de bû ji 226 paşî zayînê ta 651 paşî zayînê. Ev gelek girîng e. Nêrîna min de yanî Somerî nivîsandina Somerî yan nivîsaniya nivîsana mîxî ya ku Someriya damezrandin yan kesê ku li welatên kî angir dijîn ew yekem kes ev şêwaya ava kir û damezrandin wê demê her sembolek her semboleke nivîsandinê şêweyeke gotinekê nemûne em ê bibin em ê bêjin weke serê ga yanî ga bi kurdî bi erebî jê dibêjinê de sewr ga kurdî jî gotina gavan heye kesê ku timî yanî serperiştiya ga dike weke gotina şivan jî em tev jî zanin van û yanî zimanê kurdî de paşgireke em pê gotinan çêdikin gotinê ku wata pêşesaziyê din gotina ê ku mirov gatê ku karekî dike ev ew jî taybetmendiya zimanê kurdî ye û gotin bi xwe kevna vedigerê vedigerê evistiyayîya kevn vedigerê gotina pana paşî di dema pehlewiya de bû bû pan û di kurdî de gelek guhertin navbera tîpa pa û vê ev ya tişkî normal e navbera kurdî û pehlewiya navîn de heye ev ya tişkî normal e. Gotina yanî min bêjin serê ga di da xuyakirin yan wek wata yan wekî sembol wekî remz dihate naskirin bi wata ga û em tev jî dizanin gotin jî timî. Du sê yan carna di do, carna sê, carna jî çar watiyê wanakê hebûn. Weke min a nemûne me got serê ga her serê ga bû weke ajal em tev zanin ga ajal e. Wekî dî jî dihate naskirin yan dihate texmîkirin weke yanî wata xurtbûnê jî da yanî qewet jî da. Ev ya gelek girîng bizanibê lê ew bi xwe bilêvkirina ênakê go bû. Em tev jî zanin gotin kevn e vedigerê dema Someriya. Li paşî sala 2900 î berî zayînê ev sistema nivîsandinê, nivîsandina mîxî paş yanî pêş ket. Bi îngilîzî em jê dibêjinê de bû logos syllabic yanî bû sistemeke meqteî yanî her yanî cem me kîte çêbûn meqte yanî kîte bûn kîte û kîte bi hev re û gotin çêkin weke gotina dînger dînger bi wata El îlah yanî ev jî gotinek ew jî gotineke somerî kevn e ew ji em bizanibin. Hijmara zembolên ê yanî ê ku sîstema nivîsandina mîxî rastî timî yanî hijmareke sabit tune bû. Di dema kevn de di dema orok de navbera 1500 ta 1800 simbol hebû. Di dema someriya klasîkî de hijmar kêm bû, ji ber em dizanin çendî ku hijmar rêjeya simbola bilind dibe, çendî zehmet dibe, çendî asteng çêdibin ji bo ku mirov xwe hînî vê sîstema nivîsandinê bike. Di dema someriya klasîk de hijmar ji hezarî daket kêm bû, bû 800 û di dema Akadiya û Babiliya de jî hijmar navbera 600 ta 400 simbol hebû. Ê rastî ev hijmara mezin ya ya pir mezin jî ewa rastî bû sedemeke sereke ku çima ew ne weke alfabê em îro em bêjin yan em texmîn bikin ji ber hijmar gelek îro tişkî normal e gava ku mirov ser alfabêtekê biaxivê em ê bêjin alfabêta erebî yan em bêjin alfabêta ebrî 22 du tîp in wek nemûne yan ê bêjin alfabêta îngilîzî yanî normal ya yanî rêjeya normal ya ser alfabêta navbera 35 ta 40 ta 41 42 ew jî yanî qebûl dibe yanî dibe erênî lê dibe gava ku navbera 35 navbera 35 ta 40 42 43 tîpin hebin em karin bêjin ev ya alfabêt. Lê gava ku alfabêt simbolê wêna tîpê wênakê pêkhatên wêna ê nivîsandî zêdetirî vê rêjeyê bibin yanî gorî hêla zimannasa ev ya em nabêjin ev ya alfabêteke rast e. Ev ya gelek girîng e ji bo em bizanibin. Nêrîna min de em ê veger niha bersiva pirsa te yekem alfabêt di dîrokê de li gorî ku dihatiye li gorî belge dina xuyakirin alfabêteke bû bi navê alfabêta Proto Sînay yanî ya ku îro girêdayî li devera Sîna, em tev jî Sîna zanin herêmeke îro li bajarê li welatê Misrê ye. Cezîre jê dibêjin bi erebî bi kurdî girava lê em tev zanin Sîna bi xwe ne cezîre ye bi xwe nîv girava yanî şibeh cezîre ye. Ewaya jî yanî îro gelek zimannas ser diaxivin û ser dinivîsin dibêjin ewaya yekemîn alfabêt ya ku berî zayîn derketiye bi taybetî di sala 1850 de berî zayînê de li herêma nîvgirava Sînayê li welatê Misrê îro ew jî dibêjin ew alfabêt ew jî pêşkeftinek bû yanî ji alfabeya hîrografî ya Misrî ya kevn lê birêgezeke şêwa bû, birêgezeke nûjen bû, birêgezeke tekez bû. Ew alfabêta Sînayê tiştekî nû damezirandin, tiştekî nû pêşkêş kir, deng ji çûna wêne de. Em tev dizanin nivîsandina hîroglofî timî li ser wêneya bû, kîtabê teswîrî jê digotin, lê ya ku Sîna hate şikerekirin 1850 de deng dewsa wêne. Ev ya tişkî gelek girîng e, em karin bêjin şêweya nivîsandinê li ser erdê li ser rûyê dinyayê tev hate guhertin ji nivîsandina wênayî bû nivîsandina dengî. Ev ya gelek girîng e, îro em tev dizanin ew dever îro li Misrê ye, jê dibêjinê de bi erebî Sarabît el Xatim el Xadim devera Sîna e. Yanî weke jê re bi çavkaniya wê alfabêtê Suruşî bû girêdayî hîrografiya Misrî dora 28 sembol hebûn. Ev ya gelek girîng em bizanibin û taybetmendiyê wê nake weke weke alfabêt navbera 28 ta sihî nivîs. Standina wênakê ji aliyê rastê ta aliyê çepê bû û em tev jî dizanin ew ew alfabet jî yanî li gor hatiye yanî eşkerekirin bê tîpên dengdar bû. Ev ya tişkî balkêş e mirov ku ser bizanibin rastî ev ya gelek muhim e û gelek girîng e. Di sala 1906 de ji hêla kesekî ve hatiye naskirin Misrînas, Alem Misriyat, em ê jê bêjin Kurdî Misrînas e, navî nakê Pêtrî bû, sala 1950 de hate eşkerekirin li devera Sînayê û sala 1916 de bi temamî yanî wata tîpan, watan, tiştê ku wana em tev dizanin yanî lewhên ku wa dîtiye wek em jê bêjin nîgarin ku ji axê bin yan ê nexşê wan ê ku dîtine bermaliyê wan ake tev bi temamî hate deşifrekirin yanî bi erebî jê dibêjin de fek rumûz fe ev ya tev di 1916 de çêbû wilo min bersiva pirsa te da. Biborin yanî carna mirov divê tiştine dîrokî bêje ji bo ku mirov bizanibin ser bisarin bizanibin çi cudahî navbera sîstema nivîsandinê de weke şêweyeke nivîsandinê weke ya Someriya kevin nivîsa mîxî ya ku Someriya damizrand û navbera alfabeteke ji bo îro bizanibin ka wata alfabet çi ye. Fermo. Spas doktorê hêja û delal te rastî em zengîn kirin û mijarê me ku wê em ji xwe re dîsa xetreke din vegirin ji ber gotinê te rastî kirin du car û sê car gerek in ku em bîna Almaniyê gotî vîdehoran bikin ku em xweşik jê rakin saeta te xweş. Bi Kurdî dubare ye vîdeholan bi Kurdî dubare ye û dixwazim ez karim ez erebî jî biaxivim kêşe li gel min nîne yanî min çawa dixwazibin heger Kurdiya min ji we re diyar bê Ez hêvî me Kurdiya min diyar bê ji ber min li Kurdistana Iraqê jî kar kiriye yanî ez timî hewl dim ku gotinê min ê Kurdî gotina yanî mirov timî yanî jê têbigihên. Mamoste zimanê Kurdî em hatine ji ber vî hawî em te re nîqaşê dikine. Doktorê min ê hêja û delal pirsa dudiyan berî ku nivîsandin hebe ekîd wek em erebî dibêjin şi'r milet şi'r dinivîsan şi'r digotin çiqas fayda mesela şefewî li ser nivîsandinê hebû. Yanî çiqas ew jî şevawî îtîbar dibe yek nûek ji ebcedî li yeksa na ew bû cisrek kopriyek ji ebcedî re. Bezê mamosta, bezê doktor Pîrkan, li vê dê tişkî girîng heye ji bo min bizanibin. Min nemûna wek zimanê Kurdî bin. Îro zimanê Kurdî bi taybetî piraniya karê me bi zimanekî devokî bû. Zimanê devokî yanî luga şefewî ye. Bermayê me yê nivîsandî ne ku tune bûn lê mixabin tiştek li ber dest nemaye. Ev ya gelek girîng e em bizanibin. Zimanê devkî stûna sereke ya parastina nasnameya kurdî ye. Ser salên serdemên borî de jî û serdemên niha de jî û serdemên nûjen de. Em tev vêya dizanin. Taybetî tev gava ku dema ku Kurd bûne welatê Kurda bû çar parçe, ev ya gelek girîng em bizanibin û asta derketin holê ku em zimanekî Kurdî standard bihebê, Kurd tev pê biaxivin, em îro wek em dizanin şeş zaraveyên Kurdî hene ji wana kê çar zarave wek çar zaroveyê ê ê ê herî sereke ne. Zimanê devkî stûn e ya sereke ya parastina nasnameya Kurdî. Ev ya gelek girîng em bizanibin. Îro di hêla yanî li gorî zimannasiyê de yanî li gorî ilm luga de zimanê axaftinê û ê bihîstinê yanî luga mentûqa wel şefehwî heke em bêjin erebî yanî ya ku di jiyana rojane de ya ku tê bikar anîn ji hêla axaftina re Yanî cudahiya wê nake heye ji forma nivîskî. Ev ya tişkî balkêş e. Gava ku îro zimanek em bêjin bi zimanê kurdî berê tiştê ku tora kurdî tev û dîroka kurdî û çanda kurdî û kurdûra kurdî tev berê bi devokî bû. Ev ne watayê nake zimanê kurdî zimanekî lawaz û qels e. Na ev ya şaş e mirovê ku bêzê. Ji ber ji ber vê yekê ku zimanê axaftinê diyar dibe weke ji aliyê dengî ve yan fonotîk ve. Lê nivîsandin nivîsandin dibe weke amûr, nivîsandina ev nivîsandina ku mirov pê dinivîse dibe weke amûrekî, dibe weke adatekî ji bo ku mirov bikaribe tiştê ku bixwazibe delbirîn bike yanî pê biebirîne. Ev e cudahiya ku mirov bizanibe tiştê sereke zimanê devokî ye û nivîsandin dibe amûra delbirînê. Ev e gelek em vêya bizanibin. Bêguman zimanê axiftinê ji nêrîna min de ji nivîsandinê pêştir e. Ev e tev dizanin yanî zimanin hene weke zimanê somerî taybetî vedigerê 5000 sal berî zayîn, 3400 berî zayînê someriya nû yekem şêweyê nivîsandinê bi navê nivîsa mêxî damezirandine. Berî wanakê zimanê xorî, xorî em tev jî dizanin îro belgehên kevn vedigerin 3400 ta 3600 berî zayînê lê gava ku xoriya şêwayê nivîsandinê ya mîxî ji someriya wergirtin vedigerê yanî weka li gorî belgeyê ku mir derketina 2800 berî zayînê serokekî wana hebû navî nakê Etalşin bû Nexşekî wîna heye ser nivîsandiye navê xwe ser daniye Atalşin navbera du kevana de yani qeva du qewsa de daniye Arî. Ev ya tiştî balkêş e ji ku bizanin gotina Arî gelo girêdaye miletên ku paşî 1600 î berî zayînê ê ku hatin devera Arya yan ew jî girêdaya bi eslên kevin yani bi koka xoriya de deverê Çiyayê Zagrosê ku îro em tev zanin dilê Kurdistana dîrokî ye. Ev ya tev girîng e ku mirov bizanibê Va ji loma ez dibêjim zimanê axaftinê ji zimanê nivîsandinê pêştir e. Ev ya tev vêya dizanin. Ev ya gotin jêr nabe. Mirov yanî mirovin bi hezar sala berî ku forma yekem ya nivîsandinê biaxivin yan afirandin bikin zimanê axaftinê bi kar tanîn. Ev ya tişkî balkêş e. Ev em vê jî em bizanibin. Om tev jî zanî îda şêwayê nivîsandinê derket şêwayekî wêneyî yanî şeklekî kîtabe teswîrî ye paşî ew wêneyî bû deng û paşî ew deng îda pêş ket bû şeklên yan bû şêwayê tîpayî ku îro tê naskirin bi navê alfabêta yanî bi navê ebcediyata. Ev ya gelek girîng e ku mirov bizanibê. Ev jî muhîm e. Ez dixwazim bes piçekî yanî ez piçek wextê xwe bistênim ji bo em ser alfabêtên kurdî jî piçikî di vê hêrê de em biaxivin rastî û piçikî wê wê piçikî dûvdirêj bê wisa hûn ê derfetê bidin me. Yekem li gorî ku belgeyên min xwendiye devereke nêzîkî Amedê heye rastî bi navê Erexnê ye. Ew dever li gorî belgeyên dîrokî dibêjin di sala yanî şopên mirovê yekemîn li wê dî dîtina li vedigerê sala 9000 berî zayînê. Ev ya tişkî balkêş e. Madam kesên li wê dê hebûn dijîn ev ya tê wata naskirinê yan tê wata zanistî ku zimanek jî hebûn wan ji pê diaxivîn berî ku zimanê somerî çêbin berî ku zimanê xorî û berî ku zimanê arî ê yekemîn e ku tev em dizanin. Ev ya gelek girêdayî. Nêrîna min de qonaxa yekemîn ya zimanên yanî alfabêta kurdî nêrîna min de ez dibînim vedigerê yanî qonaxa yekemîn ya ku di navbera 9000 sal ta 2037 berî zayîn. Bo çi 9000 sal? 9000 sal ji ber em tev dizanin yekem belgê ê ku dibêje cihê ku mirovayetiyê ê ku mirov li wê dî dijîne li Kurdistanê nêzîkî Amedê zimanek hebû pê diaxivîn zimanekî cuda bû ji zimanê arî û somerî û xorî û paşî zimanê ê ku dî jî derketin weke babilî û akadî em tev jî dizanin ji ber ewna gelekî dûrahî di navbera wan de hebû. Ev ya girîng e paşî navbera 3000 ta 5000 sal Lolî û Kotî hatin, ew em tev jî dizanin ew e kesê ku yekemîn ê ku karê çandinê kirine ji hêla Kurdistanê ji wî alî de jî û hemberî wan nake Çemçemal jî 7000 sal berî zayînê ew jî devereke li Çemçemal ew jî li wê dê ew jî yekemîn dever bû ku ew jî karê çandinê li wê dê bû yanî zîraet li wê dê bû. Yekem gotin yan yekem car navê gotina Kurd hatiye bi kar anîn yan li dîrokê de hatiye eşkerekirin vedigerê dema Someriya dema hakimekî navînakî Soşîn bû 2037 berî zayînê gotina Kurd kar anîna yan gotina Karda yan jî gotina Kardakî ev ya tev nivîsan ne îro ewna hazir û mirov karê ser wana kê bisekinê û bizan bê ka ev belge rast in ya na. Hene bi aveya tiştekî gelek balkêş e. Ji loma ez bêjim ya qonaxa yekemîn ji nivîsandina yekemîn ya ku Kurda bi kar aniye navbera 9000 ta 2037 berî zaniyê de. Lê mixabin belgeyê zêde nav destê me de nîn aveya gelek û ew yanî rêça nivîsandinê, rêgeza nivîsandinê rêgezeke mêxî bû yanî ew jî nivîsandineke mismarî bû berî ku pêş bikeve û bibe nivîsandina Avestayî ya ku pê pirtûka Avestayî ya dînê Zerdeştiyê hatiye nivîsandin. Diakonov kesekî tev wîna nas dikin, dîroknas e, ew dibêje dibê tîpên mîxî ê ku derbasî zimanê axa zimanê Exmîniya bû, em tev jî zanin Exmîniya da ji 550 û 549 berî zayînê paşî ku Mîdya hate hilweşandin wana ke welatê Mîdî bindest kir û kontrol kirin. Dibêje Diakonov dibêje dibê tîpna mîxî hene derbasî zimanê Exmînî û zimanê Parsî bûa diriya zimanê Mîdî de. Ev ya tişkî balkêş e ji ber em tev dizanin Mîdiya ji dema xwe de bi zimanê mîxî diaxivîn lê di dema wanakê de Kurdên Mîdî yan wê bêjin Mîdiya ê ku tên weke bav û kalên Kurda hewl dan ku ew jî alfabêtekî ava bikin ew alfabêt rastî îde bû alfabêta Zend Avesta yan ya Avestayî ku îro em nas dikin. Sîniyek heye em jê dibêjin sînî bi zimanê xwe erebî jê dibêjin ê de sehn. Sîniyek ji zîv ji Kurdistana Rojhilat hatiye şikerekirin di vedigerê dema sersala heşta berî zayînê tîpin bi tîpine ser hatiye nivîsandin ew tîp tîpine mîxî ne lê mixabin ti zanyarê dî zêdetir yan jî ti belgeyên dî ê arkeolojî weke vê sêniya ji zîv rastî bi dest me neketiye. Ev tişkî ew jî balkêş e ji bo ku em bizanibin. Herodot gotineke wî heye ê ku dîrok xwendibê yanî ekîd yanî pirtûkên Herodot jî xwendine ser serdana xwe li bajarê Mîdiya diaxivê 450 berî zayînê dibêje paşî ku Mîdî welatê wanakê împeratoriya wanakê hate hilweşandin piranî saziyê wanakê ketin bin destên Parsiya û Exmîniya de Alfabêtek hebû wana bi kar tanî 36 tîpa bû. Ew îda îda lêkolînerekê tî navî nakê Teqî Bahara dibêje dibê Mîdiya jî şeş tîpên cuda li ser wê alfabêta kevin jî zêde kirine. Û di welatî Mîdiya de û ê ku niha Faris dibêjin Farisên kevne ê min ti cara nabêjim Farisên kevne ji ber îro ti belgeyên zanistî û dîrokî tune ne dine xuya kirin ku Exmînî û Parsî û zimanê û Sasanî awaya Parsî bûn yan Farsî ku îro di belê em tev dizanin îro dîrok bi destên pênivîsên reş hatiye nivîsandin. Di welatê Mîdiya de û ê ku devera ku Faris lê dijîn hînganî yekem car ebcediya Avestayî hatiye bikar anîn û çend em jî tev zanin gava ku tê nivîs em bêjin alfabêta Avestayî ev tê wata ew jî yanî hinek bandor û karîgeriya nivîsandina mîxî jî wê li ser wênakê hebe bêguman. Em tev jî dizanin berî ku alfabêta Avestayî çêbê tev tealîmê Zeredeşt ê weke Gatat û Yesna û Yeşt ew e tev jî ew jî devokî dihatine dihatine gotin û di sînga de bûn timî ji ezberkirinê bûn. Ji 1000 ta 1200 berî zayîn ta dema Sasaniyê yekem car em bêjin ev alfabêt bi şêwakî zanistî hatiye nivîsandin û bikar anîn. Em tev jî dizanin Sasaniya nû di 226 paşî zayînê de. Ev yekemîn e. Sembolên yan tîpên vê ebcediyê 44 bûn. Di pirtûk nedî jî ê dîrokî dinivîsin 48 bûn. Ev ya gelek yanî tişkî balkêş e rastî ew jî hejmar gelek bi yanî zêde ye bilind e. Paşî wanakê yekemîn nivîsandin nêrîna min de ya ku Kurda yanî fêda û mifa jê girtin, sûde jê girtin nivîsandina Sasanî bû ew jî ya nivîsandina Pehlewî ya ku 226 paşî zayînê de. 22 tîp bûn di hin çavkaniya de danîne şeş tîpên jî hebûn ji war dibêjin tîpê Kurdî lê rastî min yanî ti belge neketin destê min de. Lê pirtûkek hebû navê nakê Dîn Kurd ya ku hatiye nivîsandin bi zarava Lorî. Ew tê yekem pirtûka kurdî ya ku hatiye nivîsandin ya ku nivîsandiye bi alfabeya Pehlewî ya dema Sasaniyê de ava tişkî gelekî palkêş e ku em bizanibin. Kesekî kes ne me hene weke Kiyom û Geryanî evê ku ev jî lêkolînê me Kurdan e ku ser kar kirine. Dibêjin ev ya yekem Kurd e yan pirtûka Kurdî ya ku herî kevn e ya ku bi zimanekî Kurdî bi şêwayekî Pehlewî hatiye nivîsandin. Devera wênakê li Kermanşah û Loristanê ye rastî ev ya gelkî yanî Ê ku bixwaz bêjî karê vegerê Mekteba Meclîsî Şûra Îslamî li Tehranê ev belge hene û hazir in ji bo kes nebêjî ev ya tişkî ne rast in yan ev jî mîratên miletên arî ne yan îranî ne yan ê fursan e û kurd dikin bêjin ê me ne ebeden yanî ev ya ne rast e. Kesekî niha ji birayê guhdara nivîsandibû ser Masî Sewratî, alfabêtek hebû navê nake bi navê Masî Sewratî Pînoşad. Îro destnivîs hene, destnivîs mextûtat jêr dibêjin. Yekî ereb heye jêr dibêjinê de Ibn Wehşiye Ennebatî. Pirtûkek xwe nivîsandiye, Merîfet yanî navê pirtûka yînakê Şewqul Musteham fî Merîfet Rumûzil Eqlam. Di sala 241 hicrî de yanî mîladî texmîn dikim 856 e. Ew ya pirtûkek nivîsandiye ser 89 rengên qelema, 89 rengên nivîsandinê nivîsandiye. Yek ji wan kê nivîsandina kurdî ye. Ew bi xwe jê dibêje de Qelemul Ekrad. Em tev jî zanin gotina Ekrad bi erebî şaş e. Wîna navê yanî navê alfabetê kiriye Ebcediyet Masî Soratî, Pînoşad. Wêneyên tîpa yek bi yek wîna resim kiriye. Ez niha hewl didim ku îmkanî hebe em ê îda kamîrê vekin belkî em yanî em sûretê yan wêneyê rastî ya ku di destnivîsê de hatiye weşandin ya ku di mextûtê de hatiye nivîsandin. 37 tîp in nêrîna min de ew tîp girêdayîn alfabeta Pehlewî ya Evistayî ji ber şêwayê wanakê şêwayê ku pê hatine çêkirin ew tîp gelkî cuda ne şêwayên erebî û ev alfabêtin ku ê ku dî hebûn. Ew dibêje 37 tîp in, 30 tîp ji wanakê normal in têne naskirin lê heft tîp hene ev heft tîpê tî ev ji war dibêje hurûf zaîde dibêje ji ber ev na hemberî wanakê tune li zimanê erebî de. Gelo divê ew ew tîp weke tîpa ç, p, j, g, o ez hûsa dibêjim yanî ji ber rastî wî jî nedaye xuyakirin. Kes nemeyê kurd ê ku ser vê meseleyê kar kirine, ser vê mijarê yan ser vê alfabetê kêm in. Weke Merdûx Kurdistanî dibêje dibê ew tîp ê ku yanî di zimanê erebî de tune ne taybet ewna girêdanê fonetîka kurdî. Gava ku em bêjin fonetîka kurdî em Piranî ser tîpên weke ç û v û j û g diaxivin ji ber aveya nînin zimanê erebî de. Ê rastî jî yanî Merdûx Kurdistanî gotinkê dibêje dibê kesek hebû navî Nakê Masî Sewratî di sedsala deha de ew ye ev alfabet çêkiriye nêrîne de ev gotin ne rast e û şaşitiyek gelek mezin e ji ber Hezarên pirtûka hebûn, Ibn Wehşiya bi xwe dibêje dibê Re'eytu wehdu selasîne kîtaben fî Nawûs fî Bexdad yanî Nawûs sebat sendûq e yanî gava ku em dibêjin 31 pirtûk ew dibêje du pirtûke dî jî li gel min hebûn Şamê yanî ev nabûn 33 pirtûk bi vê ebcediyê hatine nivîsandin bi vê alfabeyê hatiye nivîsandin û ewna dema ku wîna pirtûk çêkiriye û kiriye diyarî ji Ebdulmelik bin Merwan, Ebdulmelik bin Merwan xelîfa Umewî bû 685 berî paşî zayînê te 705 û wîna ew dema ku wî yanî dîroka nivîsandina xwe daniye 241 hicrî 856 dema Ebasîye ye ev jî rastî Kêşaneke yanî ev ji wilo mirov divê bi ser bisekinê bo çi ev e nek cudahî heye navbera dîroka nivîsandinê de û dema mirina Ebdulmelîk bin Merwan û dema ku kurdê me jî îro weke Mihemed Merdûx Kurdistanî dibêje dibê kesek hebû bi navê Masî Sewratî nêrîna min de ev gotin ne rast e, ev tîyorî, ev nezerî, ev texmînkirin ne rast e. Ji ber gelek pirtûkên hene ê ku ew dibêje dibê min 21 sal e di nav Kurda de borandiye ta ku Ez hînî vî zimanî bûm û paşî min ev pirtûkên ku Kurda pertûkna gelek yanî. Akademî bi ser girêdayî bi derxistina avê ji bin erdê û çandinin û tirî çandina tirî wana ewaya tev û zeytûn evaya tev kurdan nivîsandiye îda min wergirandiye zimanê erebî ji bo bibê fayde ji bo miletên li ser wê erdê. Fa ez dibînim ev gotin ne rast e. Paşî alfabeteke dî jî hebû bi navê ev alfabet timî ji alî êzidiyê ve kurdên êzidî ve dihat bikaranîn taybetî navbera sedsala 13 heta 15 de yekem yekem destnivîs heye li ser wênakê vedigerê sedsala 17 de devera wênakê Nînewa û Şêxan û Şengale Ev alfabet 31 tîp in, ev e ew jî ji aliyê rastê ve tên nivîsandin tayê çepê ve. Mishefa reş cem me heye yanî û kitêba ya celwa yan jî mishef celwa ew jî hene ew jî em tev dizanin ev na kitêbê ê ku herî kevn in ê ku îro êzîdî ye di ola êzîdî ya de ê ku sereke ne bi wê nakê hatine nivîsandin rastî. Ew jî ê ku bixwaz bê ser wan nake karê biçe Teflîsê, Teflîsê de hene ew jî. Mebed Sultan Êzîdî li wê de heye li Teflîsê karê bibînê. Ew jî rengek ji ev ji alfabeya bi wa ku Kurda pê anîne û paşî ya ku ebjediya herî ya ya herî girîng ebjediya erebî bû ya ku em tev dizanin ev alfabet di nava mîrata nivîskayî ya zimanê kurdî tê ya wekî herî berhemdar Ji ber gelek berhemên kurdî bi vê alfabeta erebî hatiye nivîsandin û em tev jî dizanin ev ya yan ji paşî ji sedsala hefta de gava ku ereba welatên kurda bin dest kirin ewana berê xwe da alfabeta erebî û bi vê alfabetê kar kirina û em tev jî dizanin yanî alfabeta erebî jî gelek kêmasî tê de hene û gelek tîp tê de hene mixabin mirov nikarê yanî li gorî wanakê pê bi zimanekî kurdî resen binivîsê weke berhemên kurdî gelek ji wana hene em karin bêjin em karin vê dibêjin du dem hene du serdem hene serdema klasîk ya meselen ya ku ji sedsala deha dest pê dike Weke nemûne Baba Tahir Hemedanî 935 ta 1010 paşî zayînê, mîladî, wîna pê nivîsandiye, pirtûka xwe bi navê Wetenname. Paşî wînakê Dîwana Zeynel Abidîn hatiye nivîsandin di 1079 de. Paşî wînakê Melayê Batî heye di sedsala 15 de. Melayê Batî jî nivîsandiye li devera Cizîra Botan ya ku îro devera Kaîro navdar e ku ereba navê kiriye Cezîret Ibn Umar ewa jî yanî wî jî baş helbest nivîsandin yek ji wana ser rojbûna Hezreta Nebî Muhammed e û yek ji wanakê jî ew jî pirtûk nedî jî hene lê ewna rastî navê wanakê ne diyar in. Melayê Cizîrî jî 1570 ta 1640 ew jî vedigerê dema klasîk. Em tev jî dizanin Melayê Cizîrî kesekî Serok Mesûd Barzanî beriya du roja jî yanî serdana wê deverê kir li Cizîrê bû. Ew yek ji wan gewrtirîn edebiyatên kurdî ê ku bi şêwakî sofî hatiye nivîsandin û torî edebî ev e çikî gelek girîng em bizanibin. Ehmedê Xanê û Feqî Teyran em tev dizanin ev her sê kes dibin weke stûna tora kurdî yanî Amidetil Edeb il Kurdî ev e îro em karin bêjin. Rastî gelek berhemin hene ê ku Kurdan dîsa ne Şeref Xan yanî wek nemûne pirtûka Şeref Xan 1597 de dema ku wîna hate derkirin ji Bedlîsê çû derbasî dewleta ya împeratoriya Sefewî bû bajarê ku Qum ê ku li Îranê li wê dê pirtûka xwe nivîsandiye. Ew wîna bi zimanê farisî nivîsandiye lê ew jî têbîniyeke zimanê farisî ê ku pê Pirtûka Şerefxan ya ku Şerefname pê nivîsandiye, rastî gelek cudahî navbera wê nake ya ku farisiya ku îro tê bikaranîn li welatê Îranê û farisiya ku li Efxanistan jî tê bikaranîn. Ji ber Efxanistan îro miletek heye û dewletek heye, welatek heye bi navê Efxanistan lê ziman nîne bi navê Efxanî û zimanê fermî li Efxanistan navî nakî derî ye, her ew jî farisî ye lê farisiyeke resen e. Farisiya ku li Îranê tê bikaranîn farisiyeke gelek gotinên erebî tê de hene. Şeref Xan jî ewî jî dema ku wî nivîsandiye rengê farisiya ku wî pê nivîsandiye rastî em bêjin rengekî gelek raweya û petî ye yanî resen e. Pirtûka gidî jî heye destnivîsek heye bi navê El-Eqîde El-Îslamîye ew jî li îmara. Ew jî li Îmarata Badînan ew jî hatiye nivîsandin. Memo Zîn 1692 a Ehmedê Xanê bi alfabeta erebî nivîsandiye. Helbestên Feqê Teyra ew jî 1590 ew jî bi alfabeya erebî hatiye nivîsandin. Dîwana Mewlewî sedsala hêvda li devera Erdelan ew Îmarat Erdelan li rojavayê Îranê kesê ku yanî damezrandî navînakê Mewlewî Kurd e, navî Mela Mihemed bin Ebdela Erdelanî ye. Ew jî îro mewcûd hazir e û heye bi zarava Soranî ye. Nalî 1800 ta 1056 ew jî bi alfabeta erebî nivîsandiye. Yûsif Yaska heye, Xana Qubatî, Salawatname ew jî weke dibêjî pesn medh ji pê Hezreta Muhammed aleyh selatu weselam e. Pirtûkek dî heye bi navê Serencam ew jî bi tîpên erebî ne lê nizanin yanî kî xudanê wê nake ye. Şêx Marûf Newdî ew jî 1838 ew jî bi tîp erebî. Ta em werin yanî ebcediya latînî ya ku kurdî em em yanî ew jî yekem ebcediye yekem alfabeta ya ku kurdî hatiye çêkirin em ê îda paşî ser wê nake axivin. Ez gelek axivîm kerem ke. Spas mamoste Mîrvan te gelekî zengî kir. Ez dixwazim tu jî pauzeke Spas xwe saeta te bibin. xweş mamoste ez qusirê me ne diktor. Ez hesa min cewaba du pirs bûbûn yek Suryaş û yek jî Zekeriya Dado bû. Hesa min cewaba her du pirsan jî hate dayîn di dimnî hedîsê de. Ew jî penaber jî dixwaze dibî ez bi hêvî me ku mamoste va Vîdeoyê girêdayî bi zimanê kurdî de li ser YouTubeê daxê. Bi Xwedê berî niha em ser vê mijarê axivîn, min berî jî gotiye û ez dîsa jî dibêjim ez piçekî ne zîrek im di warê teknolojî de ye rastî. Ji ber wê gelek wext ji min bixwe ta ku ez fêr bibim rastî wextê min jî gelek teng e ku mirovin hebin alîkariyan bikin ez ê ji wanakê spasdar bim. Em careke din pirsê wan bixwînin ji bo ku alem ji me aciz nebe. Suryaş dibê هل منطقة سيناء كانت تمتلك معرفة لإنتاج أحرف؟ إيه زكريا دادو جي دبي سؤال لأخ مروان هل أبجدية كتاب ابن الوحشية فينا نعتمد عليها على أنها حروف كردية؟ Devera Nîvgirava Sînayê ya ku îro li welatê Misirê ye rastî min da xuyakirin ewana pêşkeftinek çêkirin yanî modeleke pêşkeftinê bû ji alfabetê nemûzecekî mutetewir bû bi erebî jê dibêjin ji alfabeta hîroglîfî ya Misirî ya kevin. Em tev jî dizanin îro Sîna bi xwe devereke serate ye ji bo derxistina maden. Em tev jî dizanin pêşesaziya tedînê ya ku îro li Misirê li Sînayê gelek xurt e. Ev ya ew jî dê weke nîşanekê ku jiyan lê hebû 1850 berî zayînê û tev jî yanî zimannas û dîroknas jî ser vê xalê gelek sekinîne û ji loma ev bersiva wanekê dihate girêdan bi şêweyê Mirovatiya yan em ê bêjin rengê ê yekemîn jiyana mirovan li wê deverê û bi taybetî jî em tev jî zanin Misriyên kev jî li wê dê bûn. Waya bes wana guhertinek çêkirin navbera şêweyê nivîsandinê şêwakî wênayî bû şêwakî dengî yanî kîtaba teswîriyê bû kîtaba sewtiyê. Ji bo alfabeya Ibn Wehşiye nêrîna min de rast e, min bi xwe ser kar kiriye pirtûka min de pirtûka min sala werê wê înşallah wê yanî wê çap bê. Destnivîsa em wextê bêjin destnivîsa îro li gorî zanista paleologî yanî ilmul mextûtat tişkî gelek girîng e gava ku îro em destnivîsekê bînin vedigirê dema 856 a paşî zayînê di dê xuya kirin ku alfabeteke kurda hebû juda kurda pêkar dikir 37 tîp bûn sih tîp ji wanakê normal in hemberî wanakê di alfabeya erebî de heye lê heft tîp ji wanakê li gorî Ibn Wehşiya dinivîsê dibêjê hemberî wanakê di alfabeya erebî de nînin. Rastî gelek pirs hene di vê dê de lê mixabin î evna yekemîn yanî yekemîn destnivîsa ku ser vê mijarê diaxivê. Wî demê ez ê ez ê hewl bidim ku em karibin em bibînin ji ber yekem jî yekem helbesta kurdî heye ew jî bi alfabeya pehlewî hatiye nivîsandin vedigerê bi zarava goranî gelek girîng e ku em bizanibin tişkî wisa heye vedigerê dema sedsala hefta yanî rastî tişkî gelek balkêş e min ha hewl didin ku çê bibe Fermo Doktor Pîrkan. Spas mamoste Doktorê Hêja Mîrvan. Em dixwazim tu jî bîna pauzeke xwe bibî, îstîrahekê xwe bibî, avekê vexwî. Em jî heta di deqa me wan re tiştekî gudarîk neyê Meleyê Cezîrê em dîsa li hev vegerine. Fermo mamoste Mîrvan. Mamoste Mêrvan, tu amade yî? Hewl dim ku ez kamîrê vekim nizanim çi rastî. Kamîrê ez neyalişim tê li ser sûretê xwe kebs bikî. Min kebs kir wisa cem min derdikeve bes cem te nexuyaye ne? Erê tê talî kamîrê lêxî û hefiz pê diye neyalîş bim. Hefiz li ku ya? Li ser bavê Reşîd belkî alîkariya me bikî vî tiştî. Ji binda li hefiz heye. Yani Ka ez te re kam ez ji te re kamerê rêkim mamoste. Min jê re bi rê kir texmî. Muwafeqe bike û hefiz pê de. Kanî? Te tiştek hat mamoste Mîrvan? Na. Mamoste Bavê Reşîd ew bike mamoste Mîrvan re çê bike. Ji te re îşar hat muwafeq bê de qebûl bike. Walla mamosta ka tişek nehatiye ji min re ez nizanim. Mamoste Mîrvan tu li ser Careke dî beşdar û tu li ser suretê xwe kebs bikî kamîre dernakeve yanî remza kamîre. Kamîre derdikeve mamosta min doktor min dayê de. Piştî ku li ba te vebû divê tu tekîd bikî ku no ez dixwazim vebe. Tekîd li kû dê? Niha li gel min dixuyê bes ka tekîd li kû dê? Tekîd ew jî di awa sor de derdikeve. Bigirim hele. Ah, okey. Eyo. Wisa baş e? Baş e gelekî baş e mamoste Mîrvan. Diyar e? Diyar e. Mamoste belkî suretê mamoste ew bikî mezin bikî. Ev evna pirtûka destnivîsa ya ku Ibn Wehşiye nivîsandiye vedigerê dema 241 hicrî 856 mîladî temam wisa baştir e. Me zê bibînin çawa dinivîsê ev em bizanibin 136 yekem Pirtûk vî vî şêwayî ye, destnivîs e. Evene îro navê nakê Şewqul Mustehan fî Marifet Rumûzil Eqlam e. Ev destpêka wê nakê ye. El-Bab el-Ewwel fî Marifet el-Eqlam ev ya ji ber ne girîng e. Girîng ya ku ser Kurda hatiye nivîsandin. 136 em ê biçin. Ev kes em tev dizanin ew nadibêje Ibn el-Wehşî el-Nabat el-Keldanî gelek ji Kurdan nexweş bû. Li vê dê çi dibêje? Dibêje Emma el-Keldanî fekanu a'lem el-nas fî zemanihim bil-ulûm wal-me'arif wal-hukm was-senaya. Îro erebiya nû senae nayê senae nivîsandin li vê dê hemzê ennebî re li wê î nivîsandiye. Wa kanu el-ekrad el أوائل يريدون مناظرتهم ومماثلتهم ولكن شتان ما بين السرى والثريا vî şikê hatiye vê şewayê hatiye nivîsandin yanî em weke dîn ji zimanê nivîsandinê gava ku mirov tişkî dinivîsê çênabe taybetî gava ku pirtûkên wisa binivîsê çênabe vê şêweyê bê ve innema kanet bara'atul ekrad el awail fi sinaat el filaha bala xwe bi vê gotinê çendî girîng e sinaat el filaha ve xawas el nebat yeddeûne ennehum min ewlad Pînoşad wate ev dê dê xuya kirin Pînoşad ne kesek bû wîna bes alfabêt ava kiriye bav pîrên Kurda ê yekemîn bûn navê wana kê yeddeûne ennehum ewlad Pînoşad weqed wesele îleyhum seferul filaha li Adem aleyhisselam Kurd dibêjin Bê Seferul Fîlaha ew ji pirtûkeke Seferul Fîlaha ya ku ser çandinê diaxivê ji dema Adem ve wa Sefer Sefrîs wa Sefer Qosamê paşî ji we re dime xuyakirin ev çi ne wa ala kulli hal ennehum yeddeûne me'rifet el-esfar es-seb'a û gava ku erebî em bêjin kesek yeddeî yanî Vê dê texmîn heye ku ew kes derewa dike yanî ne rastî dibêje ji ber aweya dibêje dibê şer navbera me wa de hebû ji loma ew na wisa dibêjin. Gava ku ew dibêje ev yanî kurd dibêjin yanî yeddeûne ennehum me'rifet sefer esfar es-seb'a we mishef es-seyid Duwanay we yeddeûne es-sihr we't-telsem we leyse kezalike paşî ew na dibêje leyse li vê dê na nafî ye li vê dê leyse em dizanin yanî نفي دكيت زماني رد دكيت زماني عربي ده بل و بل ما وصلت لهم هذه العلوم والفنون إلا من الكلدانيين. ئەڤە ژی گوتنەک گەلەک دڤێ مرۆڤ سەر بسەکنێ و بزان بێ کا بەلگە ڤی تشتی هەنە یا نا ئەم تەڤ ژی زان بەریا ناکێ کەلدانی نەبوون یەکەم جار سەر وێ عەردێ نە بەری زایین نە پەشی زایینێ کەلدانیە تو وەڵات و تو ئمبراتۆری ئاڤا نەکردنە وهم وهم المقدمین علیهم فیها هۆ گەرەک لڤێ دێ مەرفوع بانە یانی وهم المقدمون علیها لێ ئەوی ڤی شکلی نڤیساندیە یانی دمێنێت دەستنڤیس ولذلک کانت عداوە باینە مستمرە بینهم ناڤرا کوردا و کەلدانیان وهذا وهذا یانی ئەو بێژێ وهذه وهذا صفة قلم الكلدانيين القديم ئەڤ بێژێ ئەڤ کەلدانیە بڤاتی پەنڤیساندیە بۆمە نە گرینگن یا گرینگ صفة قلم آخر من أقلام الكلدانيين صفة قلم آخر من الأقلام القديمة وفيها أو وفيه حروف زائدة عن القواعد الحرفية تدعي الأكراد وتزعم أنه القلم الذي كتبا به بينوشاد وماسي السوراتي جميع علومهما وفنونهما وكتبهما بهذا القلم. ئەڤە گەلەک گرینگە وهذه صورته كما ترى. ئەڤ تیپێن گۆ ئێگۆنها کاک زەکەریە لەسەر ئاخڤی ئەڤن ئەوینا نڤیساندیە ئەوینا رەسم کرنە راستی ئەم وەکە مدبینە لڤێ دێ تیپە ئەلف بێ جیم ئەڤەیا تەڤ. Ev her heft tîpê zêde yê ku dibêjin avna hemberî wana kê di zimanê erebî de tune ne, ev her heft in, ev e. Bajî çi dibêje? Wa baqî hazî l-hurûf lem wecedna leha yanî wilo nivîsandiye nutq wela mîsal fî luga wela qelem dibêje hemberî wana kê tune ne di zimanê erebî de û ne di nivîsandinê nî pirtûka yî bi xwe li ser 89 Rengên nivîsandinê, Wehuwe min el-aqlam el-ecîbe, ser qelema kurda dibêje, we rusûm el-xerîbe, weqed re'eytu fî Bexdad fî nawûs, nawûs yanî sendûq, sebet bi kurdî, min haza el-xet nehwe selasîne kîtaben, sih pirtûk dîtiye, ev ya girîng e ku kurd bizanibin gava ku sih pirtûk hebûn bi vê alfabeya hatiye nivîsandin, Tê ev na tê weke belge, tê weke îsbat, weke delîl ev e. Ev alfabeye dihate bikar anîn ji hêleke gelek mezin ve taybetî ji kesên zana û ê pêşketî ji kurden ê ku guh didane va mesela. Ve kane indî minha bi Şam kîtabeyn, ev xwe gerek kîtaban bene. Du pirtûk li vê dê û sih pirtûk li vê dê 32 pirtûk çûbûn. Kîtab fî eflah el kerm we nexîl yanî Nexîl û kerm yanî ser êgo çawa fîlaheta yanî çandina tir û matirî wa bikin we kîtab fî ilel miyah em tev jî dizanin ev ya gilkî girîng e ilel miyah we keyfiyet istixraceha we istinbataha min aradîl mechûla em tev jî dizanin istinbat yanî berê çawa bû av derdixistin alavên wan cuda hebûn taybetî dihatin devera digeran û digotin ka ava li vê dê heye av di bin erdê de heye got îro jê dibêjin miyah cewfî ye na û ya tişkî gelek zehmet bû ta îro jî ev dibêjim kurdê me ê ku li deverê ku jiyana xwe li gunda borandiye ta îro ev şêwe tê bikaranîn gava ku berê bîrên kevn dihatine koran. Feterjemtuha min lisan el ekrad ila lisan el erebî bela xwe bidê de liyentefia bihi ebna el beşer we kuntu qebla zalike قبل ذلك هذا لما تممته فلما يسر الله لي إتمامه في 21 أو عاما أو لدينا علفا أو عاما بێژێ di 21 salan de ev tê watayê nakê di nav Kurda de maye û fêrî zimanê Kurdî bûye. Paşê hatiye ev pirtûk Wergerandina ji zimanê kurdî, zimanê erebî û wî jî bi xwe pirtûkek çêkiriye navê ênakê El-Fîlaha, El-Fîlaha El-Kurdiyê navê ênakê lê paşî ênakê erebên ê ku pênivîsên reş nivîsandine pirtûka yî guhertina gotina kurdî rakirina û desayê kirina nebatî ji ber ew dibêje yanî ew nebatî ye ew kildanî ye navê ênakê bû El-Fîlaha Nebatiye îro tu niha li Google binivîsê hezar pirtûk ser derkevin El-Fîlaha Nebatiye Navê Ibn Wehşiya ye. Ji ber pirtûkeke kevn ew jî destnivîsa mextûteke li Parîsê hatiye dîtin ser ya ku bi navê ya ku wî nivîsandiye El-Fîlah el-Kurdî ye gotina kurdî hatiye xîşkirin yanî ser nivîsandina û danîna El-Nebatiye di sedsala hejdeha de. Ew jî diyar dibe çawa ereba dîroka kurda û tiştên kurda diziye. Caa bihemdillahi ve ewnihi fil murad wel meqsûd bi'ewni Rabbil me'bûd ve cealtehu zexîra li xîzanet Hedret Emînil Mu'minîn Ebdilmelik bin Merwan. Ebdilmelik bin Merwan xelîfeke Umewî bû di 685 mîladî paşî zayînê ta 705. متع أو متعه بسعادة دولته وأقام عماد الدين بشوكة ملكه وسلطنته يوم الخميس المبارك ثالث شهر رمضان سنة 41 و200 والحمد لله. يعني د 41 241 tê wata yanî mîladî 856 dema Ebasiya de ye. Em tev zanin Ebasî welatê xwe paşî Paşî Umewî qir kirin, nehiştin 750 yekem dewleta Ebasî dest pê kir ma ta yanî 1258 dema ku Meğûl derbasî Bexdayê bûn hinganê Eyûbî hazir bûn. Ev jî belgeheke dê xuya kirin ku zimanekî ebcediyek yan alfabeyeteke kurdî hebû. Îro ev alfabet gelek girîng e ku Mirov ser bizanibê û bizanibê ka ev tîpê ku îro nexuyayî. Rastî min bi xwe ser kar kiriye di pirtûkeke min de ser de heye. Yanî em hêvî ev pirtûka min e sala bê înşallah vê çap bê. Ser zimanê xorî çawa zimanê xorî di gotinên kurdî de hene em ê biçine 104 ser vê xalê bi xwe min ser nivîsandiye. Ev ya gelek girîng e em bizanibin. Her ev naye, her ev tîpên kurdî ne. Min ji wan re analîz çêkiriye, tehlîl çêkiriye, bi me de xuyakirin ka aliyê nivîsandiyê ji aliyê rastê yan ê çepê ye. Ev e teb gelek girîng in. Weke nemûne em karin tişkî dî jî naşî we bidin. Yekem Îro ev jî yekem helbesta bi şêweyî yan bi alfabeya pehlewî hatiye nivîsandin, zarava goranî ye. Ev ya vî vî şêweyî ye. Em jî bizanibin ev jî kurda me got berê dema di pehlewî de bi vê şêweyê kar tanîn bi alfabeya pehlewî di dema Sasaniyê de 226 mîladî paşî zayîn ta 651 paşî welatê wanakê asîma yanî paytexta Sasaniya Mîd yan Mad yan Ereb jê dibêjine de Medain hate helwişandin û Ereba kontrol kir. Ev e yekem helbesta tîpên pehlewî ye. Em jê dibêjine de Pahlavi script. Ev jî rengekî rengê nivîsandinê ê helbestvanî ye, bi wata goranî ye. Bala xwe bidine de çendî ciwan e. Ez niha watayê şenaşî we bidim. Watayê nakê li gorî latîniya goranî yanî zarava goranî li li gorî tîpên latînî Hormezagan, Roman, Atiran, Kujan, Wêşan, Şardîna, Gewra, Gewrekan ta îro em gotina gewr û gewrekan bi kar tên. Hurmuzegan li vê dê Hurmuz e. Sar el îlah Hurmuz, xwedanê Hurmuz e. Roman bi kurdî jî tê bi wata yanî yanî tişkî ku fena dibe yan bela dibe. Atiran her ew gotina atir ya ku agir jê hatiye. Kujan ya ku kujran yanî hate vemirandin. Wişana Şardîna, Gewra Gewrekan, em li vê dê tev divê gotina gewr ta îro kurdê me yê soranî bi kar tên, gewrekan jî di vê dê pir nav e yanî cem'a jê re zorkarî ereb ew dibêje zorkarî ereb yanî zor kar li vê dê î bi zimanê kurdî de wata îzafeyê ew jî haleke tesrîfê di zimanê kurdî de yanî ez ê niha wata erebî jî naşiwe bidim. Kirdina xapûr gotina xabûr ta îro bi kar tên yanî dever wêran kirine guna û pala guna îro jî em dibêjin gund her ew gotina kevn e. Pala bajar tê heta şarî zor dibêje ew deverin gund û bajarên kurdî tev kontrol kirin ta gehiştin we bajarê şarî zorê. Zan yan jan jin e jin bi kurdî îro em dibêjin jin û kanîkan kanîkan jî her ew jî kebaniyê malê îro em dibêjin kebanî û dîr başîna dîr li vê dê gotina îro Kurdê me yî dihokê gotina dîr bi kar tênin em em dibêjin dûr yanî li vê dê dê xuyakirin wek bi wata derkirin menfe yanî paşîna li vê dê hal li dê xuyakirin mêrd aza yanî mêrd mêrd e zilam yanî mêr aza kesê serbest azad e tilî warûyî bi xwîna xwîn her xwîna û rû li vê dê rawişt û zeraduşt Manewa bê das yanî bê kes bê bê alîkarî bazîganika Hurmuz wa Hucîkas. Vê demê ev tîpên erebî watayê nakê erebî ava ye. Ser deverên yanî deverên êgo milet lê îbadet dikirin çawa lê agir hate vemirandin û gewrê gewrekan çawa winda bûn, çawa fena kirin. Zorkarê ereb tê bi wata li vê dê ereb el mu'tedûn her tişt wêran kirin, bajar û gund ta bajarê şarî zor, nisa wel feteyat suqîna ila el menfa, el rical el ehrar texebbetu fi dima, dîn zeredeşt turike bila ham we ke'enneha hurmiz Ew Hurmez merd lem yuşfeq ew la yuşfeq ala ehed. Ew ya gelkî girîng e ku em bizanibin. Rastî te yanî dema wênagê vedigerê ser dema sedsala hefta ta heşta ev ya gelek girîng e ji ber tiştê ku tê de hatiye nivîsandin dê xuyakirin çawa ereb erdên yanî misilmanan çawa erdên kurda kontrol kirine. Ev ya jî tê weke belde belge ye ku em bizanibin kurda berî ku ereb werin berî ku Dest nivîsandina bi alfabeya erebî dikin, hîna wana nivîsandin dikir bi alfabeya palewî. Ev. Ev palewiya Sasanî jê dibêjinê de. Ber ev paleviya Sasanî ye, vê palevî script ya ku vedigerê dema Sasaniye ye. Ji ber cudahî navbera ew Sasan palewiya kevin de heye. Ev ya gelek min zanibê. Ev weke belge hatiye dîtin deverekê li Silêmanî li şikeftekê de kesekî me Kurd lê kurê min navê Seîd Xan ser wênakê nivîsandiye dibêje li ser ser çermekê hatiye nivîsandin. Ev bi zimanê me got bi zimanê Kurdî zarava Goranî ye. Ev tîp ya ku berê dihate bikaranîn ta paşî hilweşandina Împeratoriya Sasanî. Bivêje ev jî tev evna karê min e min ser nivîsandiye rastî. Min jê re weke tehlîl jê re çêkiriye ji aliyê fonolojî ji aliyê fonetîk di kurdî de û aliyê morfolîm ka ev gotin hene ya na ta îro em kurdî de em ê bi kar tênin gava ku em bêjin nimûne Kurê meselen kurê wî zilamî hat, kurê ê di kurdî de ta îro zorkarê ereb er ew jî dê naskirin. Çawa li vê dê dema borî yanî li vê dê lêker di dema borî de kirdina em îro kurmanciyên dibêjin kiriya soranî û goranî dibêjin kirdina ji ber ji kirdin hatine em dibêjin kirin. Li vê dê başîna her ewna her hala girêdaye bi ba û şîna yanî devereke dûr yan devereke menfa derkirin. Tiştî jî balkêş e gava ku mirov li ser biaxivê ser mesela sontekst yanî çawa rê zimanî çêbûye li vê dê kirar û bireser û lêker çawa hatine nivîsandin bi şêwayekî gilkî nêzîkî şewayê hevoka yan cumla ku dihata bikaranîn ji hêla ariyên kesîn ê yekemîn ev e gelek zorkarî ereb kirdina xapûr yanî yanî zulam û mu'tedûn el ereb qamû bî tedmîr û paşî de Kêta dîtê watayê nakê diyar dike. Ev ya tev jî yanî mirov divê bizanibê ez tişkî dî jî naşiwa bikim. Her ev jî The Ancient Kurdish Alphabet her evna ya ku girêdaya bi Ibn Wehşiye ve ku niha em ser axivîn ew jî rengekî dî ye ji wê destnivîsê ye. Lê ev nivîsane ev alfabeta Avestan Alphabet ev ya ku dema Mîdiya de hat pêkaranîn û paşî hate pêşketin dema Exmîniya û îde Parsiya û îde dema Sasaniya de baş li ser îde bû navê nakê Yanî alfabeta Pehlewî her evna esasê wê nake, ev koka wê nake, ev ya ku çavkaniya jê ku jê hatiye pêşketin. Ev ev tîpî wa nake ne bo bizanibin ev yek. Ev jî me got alfabeteke bû kurdê me êzîdî bi kar tanîn taybetî pirtûka xwe Cilwa yanî pirtûka Cilwa kîtabê Cilwa û mishefa reş pê nivîsandine her ev jî şiklê wê nake vedigerê yanî sedsala hêvdeh ev jî rastî gelek Girîng e lê ew bi xwe dema 11, 13 û 14 hate hatiye bike karanîn lê pirtûka herî kevn vedigerê sersala 17 ev e girgî yanî paşî zayîn eydî ye. Ev jî ya pehlewî ye. Alfabeta pehlewî ye ku hûn dibînin çekî rastî ne bi qasî diyar e lê ew jî mirov bizanibê çawa şêweyê tîpa bûn. Her evna ê ku weke belge destmeketin hene Dektor Pîrkan. Kerem ke pirsa. Destê te sax be. Saet xweş mamosteyê hêja û delal. Ger ku kamera xwe dixwazî vekirî bînî a xemnekî dixwazî bigirî bigirî ji bo rehetê xwe bistînî. Kamera te bigirim mamoste Mîrvan. Erê walla. Ez nizam hate girtin, belkî hate girtin erê. Bavê Reşîd mamoste Mîrvan te em gelekî zengî kirin careke din. Bes pirsek min kir ez te pirs kiram. Ji bo miletê Kurd û zimanê Kurdan. Niha gumedî wexta Ispan çûn gihîştin Emrêka Latînî ji bo mustebşirîn bûn yanî diyaneta Xrîstiyan li wê derkê neşir kirin û zimanê xwe jî li wan ferid kirin. Û nefsî çi jî zimanê diyaneta erebî zimanê erebî ye yanî diyanetê îslamî zimanê erebî ye. Hatine deverê me me û dîna me baweriya xwe pê kir bes zimanê me teqle nebû. Quweta me çi bû yanî em bi man me bi zimanê xwe girt û her her girt me heta ro hîro girt. Quweta me çi de bû va mesela? Meyzê Dektor, li vê dê zanyare ya herî girîng hûn bizanibin her rolek, her olek yanî her olekî mezin yanî roleke xwe yê dîrokî. Rastî lîst ji bo paristina nivîsên xwe yên pîroz. Ev ya tişkî balkêş bû ku min vegerim berî zayînê jî ta dema paşî zayîn ta ku ereb jê hatin wek niha te nemûne te anî ser ziman dema ku Îspaniya çûn devera Îbîrya û ew welatên wê dê yê ku ji wan dibêjin Emerîkî, Emerîkiya Latînî û kesê wan a kê neşteciyên wan devera Hindî ne yê ku nişteciyên deverê ne û tev zimanê wan hebûn, zimanê wan yê ku ew pê diaxivîn. Diyaneta Krîstiyanê ser wan a kê zor kirin, bihiştin ewna paşî Încîlê bi zimanê Îspanî bixwînin. Diriya dîn re ziman bela bû û gava ku ziman jî bela dibê ne bes ziman tê tenê tê guhertin, kultur jî tê guhertin, çanda wan jî hate guhertin. Îro dibêjim yekem welat Bolîvya ji sala 87 de ber xwe didê ku zimanê xwe yê netewî careke dî kar bênê, jêr dibêjinê de ta îro yekem welat Bolîvya zimanê res fermî li cem wan ke zimanê Îspanî ye û zimanê netewî jêr dibêjinê de Kîçwa yê ku dora Destpêkê de 15 sedî tenê ji miletê Bolîvya pê diaxivîn lê niha hejmar taybet niha zêde bû yanî rêjayê nake zêde bû. Kurdî jî her ew jî yanî ew jî her zar giha zimanê Kurdî em bibêjin a em bêjin na yanî alfabeya erebî rolek lîst ku zimanê Kurdî û çanda Kurdî ku helweşe pirtûkin hene îro pirtûkeke me heye Kurdên Rêncber hejmareke balkêş tê de heye rastî dibêje 250,000 pirtûkên Kurda hatine şewitandin dema ku Ereb derbasî welatê wanakê bûn dema ku paytexta Sasaniyê hate şikenandin 650 wê kê de hejmara 250,000 pirtûk tê de zimanên Kurda, kultura Kurda, çanda Kurda tê de nivîsandiye û tev hatine şewitandin ev e tişkî gelek mezin e. Ji bo em zanibin yanî karîgeriya dînê Îslamê li ser Kurda rastî negatîv bû, neyînî bû. Ev nêrîna min de ne bes negatîv bû, ez dibînim weke qirkirinê bû ji kultur û tora Kurdî û zimanê Kurdî re. Îro em bêjin ka alfabeta Kurdî ya ku îro Kurd pê dinivîsin ya ku Erebî ye, em tev jî dizanin Kurda jî, Kurdê me yê Soranî bi taybet ewa jî ev tecrûbe ji Farisa girtin. Faris jî em tev dizanin bi alfabeyeke Erebî dinivîsin lê bo wanakê ji bo ku bi alfabeya wanakê bo tîpê wanakê li gorî Sîstema nivîsandina alfabeya erebî bê ewana çend tîp ji zimanê xwe rakiştin lê kurdê me Soran ewana hewl da ku tîpna cuda çêkirin weke P û J yê her tîpa erebî bê anîn û bin wênakê sê xal danîn sê nuqta cudahîk danî de. Îro pirs gelo ev alfabeya erebî Dengin zimanên Kurdî bi awayekî rast nîşan dide ya na? Nêrîna min de na. Ez karim ji te re bêjim ta 60 ta 65 ta 70 sedî tenê nîşan dide. Dikarê em bêjin tîpin Kurdî mirov dikarê bi şêwayekî rast, bi şêwayekî baş, bi şêwayekî têgihiştin bi alfabeya erebî bide. Lê bersiva min rasterast bi şêwayekî zanistî 60 ta 65 sedî ta hefteyî ne zêdetir. Nemûne ez ê bidim tîpa P em tev dizanin îro me got her kurdê me gotina tîpa B anî û sê xal di bin de danî bû P. Baş lê tîpa V bi kurdî yanî ka ewa jî sê xal li ser F danîn û bû weka V. Lê gelo çendî temsîl dike îro wes kesekî zimannas 60 sedî tenê temsîl dike. Tîpa A bi kurdî ya ku ereb carna ku em ji şagirdan re dine xuyakirin em bêjin ev tîp nêzîkî hereketa fethe bi erebî a a em ê bêjin eger wek nemûna îza yanî eger a gelo ka çawa wî werê pêşkêşkirin di alfabeya tîpên erebî de zehmet e bi nêrîna min de bi şêwaya 90 sedî şaş e û seqet e û sexte ye tîpeke dî e Em îro dibêjin gotina silav, sivik, e. Ev tîp ew jî tîpakê tîpeka cêwaziya wê di zimanê kurdî de heye, taybetmendiya wê di zimanê kurdî de heye ka rastî û çawa werê pêşkêşkirin di alfabeya ya ku tîpên erebî tê nivîsa. Ev jî kêşeya rastî. Ve ji loma ez dibînim îro yanî divê kurdê me yanî. Hewl bidin ku zimanekî standard û em vegerin careke dî alfabeya latînî. Têdî me timam nekir ser zimanê latînî çawa Bedirxan gava Celadet Bedirxan gava ku li ser li ser alfabeta hawar ya ku em bêjin heger bibê werê gotin alfabeta hawar çawa wîna kar kir Di em tev jî dizanin di sala 1913 de Doktor Pîrkan kesna me Kurd hebûn weke Doktor Abdallah Cewdet di govara Rojî Kurd de xwestineke wî hebû timî digot wê vera Kurd vera Kurd alfabeteke xwe çêbikin ji ber alfabeta erebî ne layîqî tîpên kurdî ye û nikare taybetiya taybetmendiyên bilêvkirina tîpên kurdî pêşkêş bike. Ve ev weke yanî daxwaziyek weke bangekê bû ji 1913 de derket ji hêla Doktor Abdallah Cewdet de û ya kesekî nivîsandin dikin di kovara Roja Kurd de paşî wî nakê jî Cemiyet El Emel li Talebat El Ekrad hebû ew Kurd jê digotin hêvî Kurdê talebê hêviya ew jî weke komele bû ew jî ser vê ser vê xalê gelek sekinîn û baş yanî bangê wan akêbûn. Di di meha Gelawicê de 1919 de em tev dizanin peymangeha Sîfer hate darxistin û hingan yek bendek ji xalek ji xaliyê nake hebû ku welatek çêbê welatekî Kurdî yanî taybetî awtonomiyeke Kurda tê de hebê yanî ne bi şêwayekî rengekî dewleteke dewlet bê lê Autonomiyeke Kurda hebê û hinganê ji ber vê ji ber vê peymangehê dan û gift û guh çêbûn navbera Kurda û Ermena de ser mesela çareserekirina sînor navbera Kurda de û navbera welatê Ermînya de. Uca hinganê wê demê Ermena çend ji Kurd in yanî rûspiyên Kurda ji yanî mezinên Kurda xwestin ku ewna alîkar bin ji bo bizanibin ka çendî hejmarên Kurda hene di nava Ermînya de û navê hejmara Ermen çend in di nav gundên Kurda de û deverên Kurda ê ku di bin destê Osmaniya de. Kesek hat navî nakin kesekî Îngilîz bû navî nakin Major Nguyen bû ew kirine serok ji bo ku vî karî bike karê tensîqê navbera her du navbera Kurda û Ermena de. Îca Mîr Celadet Bedirxan dibêje dê gava ku em pê re kar kir yanî em li ser gunda me me kar dikir em çûne gunda me me hejmar dikir ka çend li vê dê hejmara Kurda li vê dê çend e û hejmara Kurda li vê dê çend e em derbasî çiya bûn em çûn devera êla eşîra Reşwan weke nemûne ew dibêje Dibêje me kesê ku me dît kurdî diaxivîn me hejmara wan dinivîsandin û ew dibêje dibê kesê ku Major Noel ê ku kesekî îngilîzî bû dibê ew jî kurdî diaxivî rastî û wî jî ba xwe weke kaxezek ku nivîsek pê re hebû ser dinivîsand. Wî na bi alfabeta latînî dinivîsand û min bi alfabeta erebî dinivîsand. Belax bide vê vê yanî vê mînakê ji hêla Celadet Bedirxan ve di bîrhatinê xwe de nivîsandiye. Dibêje paşê ku me karê xwe xilas kir, min min dihat min dixwend û ya tiştê ku tiştê ku nivîsandibû li gel xwe bi şêwakî hêsan dixwend ê min ji bo min kêşanî kêşeyek hebû bo min astengek hebû ji bo ku ez bixwênim ji ber min bi alfabeya erebî dinivîsand. Ew dibêje hinganê min biryara xwe da ku ez jî Hewl bidim alfabeyeke latînî çêbikim ku yanî bikaribê tîp taybetmendiyên tîpên bilêvkirina kurdî baş pêşkêş bikin. Û dibêje paşî îdam tev dizanin sala 1902 deva dema Kemalîye biryar derxistin bi qirqkirinê li ser wîna û li ser birayê wînakê û ewna kesna neçar bûn û îda rahiştin xwe ji Tirkî derketin û derbasî Elmanya bûn û li wê dê Ew dibêje min li wê dê çû yanî hiqûq xwend yanî zagonî xwend xwe pêş xist û paş ser yanî ser alfabeta xwend û ta ku îda karî nake weke alfabeta hawar sala 1932 a yekem car hatiye çapkirin weke alfabeteke kurdî ji hêla wî nake ve hatiye çêkirin û ewî jî rastî yanî em tev jî dizanin ferhengeheke kurdî jî hate damezrandin wê demê ew jî Ji merkeza hawar ew jî ya ku pê ve girêdayî bû. Ev ya tev girîng in Doktor Pîrkan ku em bizanin ka çawa dîrok çêbûa, çendî zimanê kurdî bi hewcê yanî zimanê kurdî nêrîna me de îro alfabeta erebî qet. Tîpên û taybetmendiya zimanên kurdî û bilêvkirina wênak ya ku bilêvkirina kevn vedigerê 3000 4000 sal berî zayîn nayê pêşkêşkirin. Ji loma ez jî kesekî zimannas ez dibînim em timî yanî em timî bibînin ev alfabeya ku yekem gav eger em bi rast bên bêjin yekem gav ya ku Mîr Celadet Bedirxan damezrand ji bo alfabeya kurdî îro baş e îro karê zimanên kurdî tîpên kurdî rihê yanî rawan e yanî navroka tîpên kurdî baş pêşkêş bike. Fermo. Gelekî spas em mijarê bidin pirsan bidin dostê xwe. Mamoste Zekeriya Dado heger ku tu li virî kanî derkevî ya kes dixwaze pirsê xwe bike mamoste Mîrvan bersivê we bide. Saeta te gelekî xweş mamoste Mîrvan careke din Serçavê min Doktor Pîrkan. gelekî zengî kir. Mamoste Serçavê min. Zekeriya Dado kes li vir heye? Kamera mamosta Şivan derkeve. Mamosta Şivan bixwaze em te derxin.